hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Wala em Kurd in, em ê oyê xwe bidin xwe. Ya te kîjan ye? Dem Partisi. Ji bo çi Dem Partî? Ji bo ji bo heq hiqûq miletê me ye, xelqê me ye. Di hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Wala ez ê bime xwe. Ya te kîjan ye? Ya em ev e. Ez ê bime xwe. Navê wê çi ye? Ê azadiyê. Ez ê bime du part, ez ê bime xwe. Ji xwe pêş pê ve nadime kesî. Dime HDP'ê. Navê HDP'ê guhertine. He? Navê wê guhertine. Ê navê guhertine min bidine ya. Tu navê nû dizanî? Na. Ama min bidine xwe. Dem Partî dir bizi. Çima Dem Partî? Çima çimkî partiya me ya Kurdistanê ye. Em jî Kurd in, gerek me xwe ji bîr nekin. Hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Wallah nizanim ne bellî ye. Ez ê rêya xwe nadim kesekî jî. Çima? Hema wisa. Ji xwe me oyê me bellî ye. Me oyê me bellî ye. Hûn din kîjan ê? Em kurmanc in ne wisa? Bizan be êdî. Yanî navê partiya we çi ye? HDP. Dem. Çima dem? Dem. Delal e yanî. Em însanên kurmanc in. Ya te? Ê min AK Partî ye. Çima AK Partî? Hema ji xwe ez ê bidim ê. Firq tune. Em ê hev in. Ew ew HDP ye ez ê xwe AK Partî me. İnşallah min bidine demê. Ez ê bidim AK Partiyê. Çima AK Partî? AK Partî çünkü AK Partî. Di hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Partî ran de xwe. Ya te kîjan ye? Ev e. Dem Partî. E. Wî ji bîra min çi. Ji bîra min çi navê. Em ê HDP'tî. Di hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Ez ê bidim xwe. Ya te kîjan ye? Dem Partî. Çima dem? Partiyê me ye ji wisa re. Di hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Wala ne belî ya. Çima? Ê ka em ê li dorê me birên. Ez ya xwe dime HDP'ê. Tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Las kêva xwe me. Ez kêva xwe me. Yanî di aqilê te di hişê te de yek heye? Wala min bide kurmanca, min bide xwe. Ya kurmanca kîjan ye? HDP. Navê wî ye Dem Partî. Wala navê ya nizanim vê we. Dem Partî. He Dem Partî. Ê min got tu basa adayetî ye Dem Partî. Çi ji bo çi tu yê bidî Dem Partiyê? Wala em kurmanc em ji bo kurmancî em din Dem Partî. Ez ê bidim HDP'ê. Tu yê çima bidî HDP'ê? Kurdim, Kurd olduğum için ona vereceğim. Em HDP. Dem Partî. Dem Partî. Çima Dem Partî? Em kurmanc in, ji bo xwe em didin. Hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Wala partiya kurmanc çi be ew e? Kîjan ye? Ew HDP hebe HDP. Kîjan partî? Navê wê bûye Dem Partî. Dem Partî. Çima Dem? Yo em kurmanc in loma. Di hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Dem Partisi. Çima Dem Partî? Partiya me ez ê bidim partiya xwe başka. Kerem ke. Di hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Raya xwe ez lê didim me Dem Partisi. Ji wan êdî teva çêtir e. Çimkû tev destê hev digirin neyartiya me Kurda dikin ji ber wilo. Ez ê bidim HDP'ê. Yeşil Sol Parti. Dem Partisi. Çima Dem Partî? Bûyî Selahattin Demirtaş. Hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Belê nabe. Îktîdar kî be em bölgeyê de em pê re ne. Wisa ji te re bêjim. Di hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Ez ê bidim kurmanca. Em ê bidine Dem Partiyê. Ji bo çi Dem Partî? Ji bo me sawilmiş dike, heqê me sawilmiş dike. Başka nîne. Spas dikim. Dem Partisi. Çima Dem Partî? Dem Partisi ji bo yanî kurmanca bûye wek meseleka çawa ji te re bêjim yanî gurur dan daha ötesi artık yanî tiştî ku yekî jî vazgeçmiş neba bûye partîka wisa artık yanî mesela nav me de berê belkî xayîn zehf bin belkî bênamûs zehf bin jî ama çiqas jî hebin ser înada wan re jî dîsa Dem Partisi her hebe ew ê her hebe. Yanî xelas nabe û çiqas jî ew bibe xelas nabe. Em vê dibêjin. Em ê bidin Dem Partiyê xwedê li hev. Ji bo çi Dem Partî? Ê walla miletê me yê zimanê me yê ew sawirma me dike. Herhankî dinê tişkî dinê me partiyê dinê xeyr ji wan nedîye. AK Parti êdî baş e yanî. Bana göre iyi daha iyidir. Ez nadim yekî jî kêfa min ji wan re nayê. Însanê kêfa îslamê re bê arî îslamê bikî kêfa min ji wê re tê. Sax bî. Tu yê bide kêjanî? Biz HDP'ciyiz. Sonuna kadar Dem Parti. Çima tu yê bidî Dem Partî? Ya partiya me ya em Kurd in. Başka tişt heye? Na. Em ê bine demê. Çima dem? Ya çima dem em kurmancin em ê bine kurmancê xwe. Di hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bide kîjan partiyê? Ez ê raya xwe bidime HDP'ê. Dem Partî. Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî partiya me ye ma. Partiya me em bidine kî? He? Ne wisa ne? Ya. Em kurmancê em bidine Dem Partî. Hilbijartinên şaredariyê de tî raya xwe bidî kîjan partiyê? Ez keyfa xwe me. Ez ê bidim xwe. Ya te kîjan ye? Ya min ya ya ez seçmîş kim ew e. Ya min ya min e. Ya min ya min e nadim kesî ez didim xwe. Ez ê bidim DDP'ê. Ez Kurd im ez didim Kurda. Yanî tê bidê Dem Partî. Dem? Navê bûye Dem Partî. He he wî ew dem e devila. Dem ez ê bidim. Ez ê bidim ya DDP'ê. Pariyê de tiyê dengê xwe bide kîjan partiyê? Dengê xwe bidim HDP'ê. Dem Partî. He. Kezê me demê. Çima dem? E dem ya partiya me ji bo wê. Ez ê tabî ki dime ya kurmanca. BDP. Kesk sor û zer. Dem Partî yanî. Çima tu yê bidî Dem Partî? Sür em kurmanc ma merin aslê xwe xwe înkar bikin. Em ê dine ya xwe. Ya te kîjan ye? HDP. Çima HDP? Ê HDP ya me ya. Ê wela ji xwe belî ye rêya me. Yanî ne hewce ku em bêjin. Gerek e em re bêjin. HDP, dep, Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî yanî çima Dem Partî? Ji heta vê gava me daye Dem Partî înşallah yê wisa dewam be. En partiya rast jî Dem Partî ye. Ez ê bidim HDP'ê. Dem Partî. E. Çima Dem Partî? Ancak ew me xelas ke abla. Di hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Ya em bellî ya ma adê bidime xwe ma adê bidime kî? Ya te kîjan ye? Ya dilê min dagirtî hema dijim berdin. Di hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Walla dilê min kîjan bixwaze ez ê dime wî. Dilê te kîjanî dixwaze? Ê walla nizanim Xwedê dilê min kîjan dixwaze, dilê min ê kurda dixwaze. Kîjan ya kurda? Yanî ev ê me kurmancî ku adayê xwe deynin. Ez ê bime Dem Partiyê. Çima Dem Partî? Walla dimê ev ê dinê ne dirust in. Li vê derê va basa Îsraîl dikin, basa nizanim çi dikin, halbikî tev derew e. Yanî ku em nedin Xwedê me em ne ti îsanan qîza min bidin kî? Ya te kîjan ye? Am Selhedîn e ne ti keseke jî. Dem Partî. Tabî can. Raya min HDP ye. Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî. Dem Partî. Çima Dem Partî? Em Kurd in em Kurmanc in. Başka heye yanî. Ez ê raya xwe bidim xwe. Ya te kîjan ye? Ez kî me? Ez çi xeber didim ez ew me ez ê bidim xwe. Dem Partî. Çima tu yê bidî Demê? Heqê me ew tîne ziman. Ez ê ji bo wî bidim wana. Hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Ez ê bidim Dem Partî. Çima Dem Partî? Walla Kurd in û zulm li wan dibe em ê bidin wî. Ez raya xwe didim HDP, HDP, HDP. Her zaman HDP, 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 ölümüne HDP. Em ê bine kîjan partî? Em ê bine Dem Partî. Em başka derke yeke dî heye? Çima Dem Partî? Çima xelqê me ye, ya me ye, partiya me Kurda ye, em ji bo lo dinê. Ji bo çekî dî heye? Dem Partî. Dima xwe HDP, Dem Partî. Çima tu yê bidî Dem Partî? Çima nedim kîm başka? Hûn ê raya xwe bidin kîjan partiyê? Raya xwe me dine xwe. Ya te kîjan ye? Ya me yenî navê çi ye? Dem Partî. Em ê dine Dem Partî. Çima Dem Partî? Yanî em Sebebeke nîne em em in yanî em ê dine bi xwe. Spas dikim ji te re. Tu yê bidê kê jenî? Ez jî zê eynî dime xwe. Dime demê. Halk Partisi. Halk Partisi. Em nadin AK Partî. AK Partî tiştek ji me re nekiriye û ne reqê me ye. Kîjan xeyr e bera û bide. Wala qerasî nadim kesî jî. Çima? Tu tiştek ji me re nekir, tu kesek jî nekir. Ji kesî jî memnûn nîne. Çi kirine? Tiştek nekir nekir. Her kes çerwê meaşê xwe sîne û hîç haya wan ji kesî tune. Îqtidar Partîsî vanê nan jî muhalefet jî ez emeklî me 7 milyar û nîv ji havînê ve 7 milyar û nîv milyonên zêde nekirine. Kesekî mudaxile nake. Ne wisa nake. Ez qarşî kêfa min jî yek ji wan re jî nefret dikim. Ji wan hemûyan jî nefret dikim. Aqilî me heqsizim. Yanî hûn ê nedin kesî? Vêka hela hezir nadim kesî. Spas dikim. Sax bî. Û ji AK Partiyê jî nefret dikim. Em ê Dem Partiyê. Çima Dem Partî? Ya zimanê me ye û miletê me ye û ji ber wê em ê bidine Dem Partiyê. Wellahî belî nîne. Belî nîne. Di hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Ez ê serbest bi hetên gohtê Xwedê mezin e. Hûn vêga bê biryar in? Bê na, em ê biryar in em ê nabêjim. Ew dilê min de qelbê min de ye. HDP, Yeşil Sol Parti. Yani çünkü em kurmanc in ama. Yê me belli ye zaten. Kîjan ye? Sen söyle. Yeşil Sol Parti. Yeşil Sol Parti. Bijartinên şaredariyê de tê raya xwe bide kîjan partiyê? Raya xwe tu be xwe ji xwe pê ve bi xwe de nabe kesî. Ya te kîjan ye? Ya min ya bi ya kurmancî ya. Kîjan ye? Demirtaş. Ji bo xatê wî îsa ez ê dibêdim. Navê partiyê dikarî bêjî? Navê partiyê nabêjim. Her rojekê de gişt dike bavê bê çi? Xwedê bike bike ew jî ez ji xenî bedena xwe pê ve nayê xwe. Navê wê dawî zanî? Navê çi? Navê partiyê ku degiş kirî. Xwedê nizanim. Yê Dem Partî. Wala Dem Partî be çi bêjî xwedê ji xenî xwe pê ve nabe kesî. Wala tu be Dem Partiya xwe. Sax bî spas. Rahmetê bavê we. Bizim HDP. Dem Partî. Di hilbijartinên şaredariyê de tî raya xwe bidê kîjan partiyê? Ez ê bime xwe. Ya te kîjan ye? Ya min dizanî kîjan ye. Em çi ne? Em kurmanc in. Em bidine xwe Dem Partî. Çima Dem Partî? Em kurmanc in em ê bidine xwe. Ez ê bidim HDP. Dep Parti, Dep Parti. Dep, Dep. Bölgemizin partisi. Hangidir odur. Di hilbijartinên şaredariyê de tî raya xwe bidê kîjan partiyê? O bana kalsın. Kesinlikle şaşmış abi. Dem Parti. Çima Dem Partî? Çünkü partiya me ya bizi kolluyor. Ewlî ji me da ya xwe. Belkî jî dîsa jî bine yê xwe belirsiz e yanî. Ya te kîjan ye? Yanî me kurmancî ye. Başka me dine kî? Me dine bidine wî başka jî yanî vega düşünce me ew e ji xwe. Inca vega em qerarsız in yanî ya. Gerçekten jî em dine kî faydeyê tine ji me re. Em ê bidin Dem Partî em ê bidine kî? Çima Dem Partî? Ew em jî hes dikine ew in em ê bidine wê em ê bidine kî? Spas dikim. Spas xweş ser çavan. Em ê ne demê. Çima Dem? Em ewle dem. Em kurmanc em kurd in. Em in yanî. Di hilbijartinên şaredariyê de tî raya xwe bidî kîjan partiyê? Em ê bidin AK Partiyê. Çima AK Partî? Ya wela em wî tercîh dikin. Ê tabî ez partiya û ya xwe bidime xwe. Ya te kîjan ye? Dem Partî. Çima tu yê bidî Dem Partî? Ê çima ez nedimê? Partiya min ez ê bidime wê. Em ê raya xwe bidin a xwe, partiya xwe. Ya te kîjan ye? Ya Dem Partiyê. Çima tu yê bidî Dem Partî? Çunkî zimanê me kurmanc e, memleketê me em kurmanc in. Em ê çima din başqen kêleka? HDP partiya me. Em Kurd in partiya me. Partiya me em HDP nişîne. Ji HDP pêştir em nehatine kesekî. Navê me Osman. E? Navê HDP bûye Dem Partî. Erê Dem Partiye be. Çima tu yê bidî Demê? Em kurmanc in. Kurmanca pêştir ê bide kî? Ji wê perdî bike. Ez 7.5 emeklî me 7.5 pera sîn. Ew sat te heye. 7.5 kem xelas dike. Vê okê de. Gora vê enflasyonê. Ez rê xwe bidime xwe. Ya te kîjan ye? HDP. Dem Partî. Di hilbijartinên şaredariyê de tî raya xwe bidî kîjan partiyê? Me demê. Çima dem? Partiya me ye ne kî? Di hilbijartinên şaredariyê de tî raya xwe bidî kîjan partiyê? Dem Partî. Çima tu yê bidî Dem Partiyê? Partiya me kurmanca ye. Di hilbijartinên şaredariyê de tî raya xwe bidî kîjan partiyê? Tu zanî şaş rawî ez moqî me. Kîjanî tê bidê kîjanî? Moqî me. Ser çava tu yê bidê kîjanî? Tu me HDP xwar xwe DP. Walla xweka min ez rayê naçime ser sindoqa nadime ti kesî. Çima? Walla di sê seçim di do çêbûne ew az siya ye ez naçime ser sandiq yanî vîcdanê min dilê min nabe bide filan kes. Dilê min de rûnekî heta ku ez bidime yekî. Ji ber wê ez nadime ti kesî tu görüşan min jî bi ti kesî re tune. Di hilbijartinên şaredariyê de tî raya xwe bidî kîjan partiyê? Oya xwe me kişa partiyê? Ez ê me xwe me ez ê me kê? Ya te kîjan ye? Ya min belî ya. Dikarî navî bêjî? Ez karim bêjim. HDP ya. Navê HDP bûye Dem Partî. Allah Allah. Kengî bûye? Wela pê nehesiya min bûya bê bira. Ê ser xeyrê be. Ew cesê me te me bê ser xeyrê be başqa şeke ya. Tu yê çima bidî Dem Partî? Çawa çima bidim yaw? Ê em bira ku measîlên em xwîna xwe da nekirin bê bidine xwe. Sax bê spas. Ê wela spas dikim.